Di civîneke wezîrên navxwe yên herêmên Elmanya biryar hate dan ku cîbicîkirina biryara dîportkirina penaberên Sûrî heta sala bê were ragirtin. Di heman demê de sîstemê xalan hate danîn. Li gorî sîstemê danîna xalan tawan wê werine komkirin û eger ku yê xalan gehişte 60 xalî wê demê penaber wê were dîportkirin. Raporta Wezareta Derve ya Elmanya ya taybet bi ewlehiya rewşa Sûriyê bû sedem ku biryara dîportkirina penaberan ku tawan encam dane were rawestandin û ev ê biryara rawestandina dîportkirina penaberan dê civîna salane ya wezîrên navxwe yên herêmên Elmanya de ku bêhtir ji 70 babetê giring gotûbêjkirin hate standin ku sê ji wan berdewam kir. Olga Stahlknecht wezîrê navxwe yê herêma Sachsen-Anhalt û serokê civîna wezîrên navxwe derbarî dîportkirina penaberên Sûrî ragihand ku tevaya wezîrên navxwe yên Elmanya yek deng in li ser rawestandina biryara dîportkirinê. Olga da zanîn ku bi tenê diyarkirina demê paşxistina biryara dîportkirinê maye ta ku biryar were çesipandin. Got ku heta rêkefta siyê heyva şeşan 2019an kes nayê dîportkirin. Di heman demê de daxwazê ji Wezareta Derve dikin ku çavdêriya rewşa Sûriyê bikin û bi raporta Wezaretên Navxwe yên herêmên Elmanya agahdar bike. Herwiha Holger Stahlknecht got jî welatiyên Elmanya ji encamdana tawanan ji aliyê penaberên Sûrî ve dilgiran in. Bi taybetî tawanên mezin û tawana destdirêjiya seksî û dema ku hikûmeta Elmanya bi sedema nebûna aramî û ewlehiyê nikare wan penaberan dîport bike, wê demê welatiyên Elmanya bêhtir dilgiran dibin û nerazîbûna xwe nîşan didin. Wezîrê Navxwe ya Herêma Sachsen-Anhalt got, heta ku biryara dawî li ser dîportkirina penaberan were standin, biryara sîstemê komkirina xalan wê cîbicî bibe û dema ku xalên her penaberekî bûne 60 xal di encamdana tawanan de wê demê penaber wê were dîportkirin. Ji alî xwe ve Boris Pistorius Wezîrê Navxwe ya Niedersachsen derbarî sîstemê komkirina xalan de got ku mebest ji vê sîstemê diyarkirina tawanbarên ku tawanên mezin encam didin.